Mamoste Beşar ez ê ji cem te de dest pê bikim. Helwêsta we hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye partiyek sereke ji ENKS'ê ne. Derbarê armanckirina PKK ji barageha weşana Radyo Rêbaz ku radyok ser bi PDKS'ê ve ye û hin dezgehên din li Herêma Kurdistanê li Çiyayê Bêxêr çi ye? Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re û ji karmendê we re û ji guhdarê we re. Bi rastî jî mane tiştekî xuya ye ev ya. Yanî ev karê ha karekî bi rastî jî mudanê kulil wek bê meayîr yanî ev tiştekî xerab e. Yanî îstihdafa li gor qanûna dewlî, li gor mesailê wesaîtê dewlî, li gor urfa alemê mesailê yanî îstihdafa ciyê û muessesatê medenî gerek ev ya tiştekî gerek ew li xwe vegerin ev ya tiştekî kêmanîk mezin ji wan re du cara yek jê no tiştekî ne eskerî yê du dê elam hur dinyayê tevdî dê der mewaqia der dera der wa çi radyo bin çi televîzyon bin çi dûr rastî bi xwendî eziyetê digihînin wan bi xwendî ew Îsaetê jê dibînin û ji wan re yanî bêtirî got ciyê istihdaf bi ciyê istihdaf bi xina xisaretek madî çêbûyê ew ya jî ne ew muşkila hanî mezin e lê ez dibêjim ji wan re gerek ew li xwe vegerin ev du cara yek jê manayê hûn qemeh dikin manayê wê hûn ne demokratî ne manayê wê hûn dengê hur dengê mîhenî dengê dengê dêmekî dêmek ev rêbaz tiştekî seh dibêje û ew tiştê seh ji gor wan nayê, telê wan nayê dêmekî yanî ev ê ew istihdaf kirine. Yanî xwendî wê dêmek anha wextê Îsraîliya Şêrîn Ebû Eqlê kuş dêmek li ser heqiyê ne li gor vê meyara wan. Yanî em ecêmayî dimînin yanî ev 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 fitrak dûdirêj bi rastî jî yanî di meseleyê îlamî de meselen 24 li Sûriye Girtin, Rûdaw girtin, gelek gelek îlamiyê me girtin, murasilînê arkê girtin, sê kesê xuya bi nav û deng îlamînî mihenî ew girtin, axir tarî berdan. Yanî yanî ecêb e vê pêla vê tariyê îstihdafa îlamê dikim şeklekî xerîb li'enû îlam îlama mutearif li ser ev îlama hanê îlamek hurr e Îlamek mîhenî ye, îlamek heqîqî tişta dibêje bi tecerud, bi hiyadiyet diştexile, fe ev hiyadiyet xuyayî qilê wan nayê, xuyayî îlamê hur dijî wan tê hesêbê, ji ber vê yekê dibêje va kiryara bisekinînin, ev kiryarê xerab xizmeta me qediya me nake, ev kiryarê xerab dûr e tiştê tiştê we hebin bi xelkê re bi hîwarê hel bikin, dûr vê ya ne cuzek ji emeliya eskeriyê, ev ne te istihdafa Quwatê eskerî kirine, ev ne tehrek murabidin li ser hudûdê te ya nizam çi te mustehde. Ne vî rengî yan te îlam wextê vî rengê han bi îlamê istihdaf dike bi rastî jî tê zanîn ku tu tu deng dibirê, tu nayê xel bibîzin, tu nayê ma delîlê eyûbê te tên keşifkirin, delîlê eyûbê te xuya dibin, delîlê kêmayê te xuya dibin, ev îlamê han. Heger mecal xel didin îlam çi bibêje, dûr xel red dikin, dibê ev seh e, ev xelet e, ev wayî, ev wayî. Wextê aciz in nikarin red bikin, demekî wê we istihdam bikin bi vî rengê hana. Baş. Tiştekî mudan e. Belê. Mamoste Beşar, yanî ev kiryar dikevin xizmeta kîjan aliyê de, kîjan alî van Tehrîd dike, han dide ku bi van kiryaran encam bidin û encamên wê li ser ewlekarî û seqamgiriya Herêma Kurdistanê wê çi be, bandora wê wê çi be? Carek din silav û rêz ji we tevdar be. Keko xuyay ez dibêjim di wî wextê ku Kurdistan, iqlîm Kurdistan, Herêma Kurdistanê de tê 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 qesif jê Wextê qesma Îranî, wextê îro Heşda Şe'bî û cemaetê han iqlîm istihdaf dikin û vî wextê ge tetalibek heyî li ser meselê û ji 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 vir heta derê ha ez dibêjim ev mesela hanê ev mesela hanê yanî yanî xuyayî dikeve xizmeta kê wextê di wê tezaminê de ev karana dibin ev kiryarê hanî xerab dibin Bi kê re temam dike vê meselê dijî dijî Kurda Kurdayetiyê çilo temam dike ew ew dibêjin belkî diyar e ji xelkê tevlî re. Û ji xwe ev e musîbeta me. Yanî ne tiştekî bêhemdî ye û ne tiştekî efwî ye û ne tiştekî xeletî ye, tiştekî bi textîr, tiştekî karek dibe dijî kurdîtiyê, dijî kurdayetiyê, dijî Herêma Kurdistanê bi taybet û qediya kurdî bi giştî bi rastî jî ciyê mexabiriyê lê ka em bikarin çi bikin. Ez dibêjim ew jî xuyayî diyar e ku dikeve xizmeta kê, ne bes dikeve xizmeta kê, ev tiştan tev di muxeteteke mutefeq in li ser, ji wir heta derê han heta derê han li ser meselê îtîfaq heye, dijîtî herêmê dibû, dijîtî kurdayetiyê dibê. Hekêm e. Belê. Baş e niha yanî pkk di çi rewşekê re derbas dibe heta ku em bêjin qada xwe ya serekî li Bakurê Kurdistanê, hêlayê û hatiyê Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê ku herêmeke qawereyeke em bêjin keyaneke federal e tê de ewlekarî û seqamgîrî heye. Baş e çima Herêma Kurdistanê dike armanc? Çima ragihandina azad dike armanc? Ev baregehên ku duh hatin armanckirin Sedem û armancê çi bûn gelo? Ez dibêjim car dî jî ez ê gotinê xwe dubare bikim yanî ev meselê dibin yanî ne bêhemdî dibin yanî û armanca va tiştana textîtek jê re heye ev ew şirîkê yanî ne bes li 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 Kurdistanê niha li li Sûriye li Sûriye em nizan ana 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 pêşeroj çi ye tehdîd û êrîşê Tirka em bendenê kala kengî bibe û tu dibînî car dî Car dî xwe bêdeng dikin ticahê va mesela weke eno tiştek tune weke eno yanî bedêla li yek rêzî û yek helwest û yek nizam çi bigerin tên ana qasîrata car dibin û meşakila û kiryarê ji vir heya de yan kiryarê xerab dikin û nizam çi dikin ez dibêjim ev meselana ne di îro de û ev tiştê hem bi tezamun bi hev re ne bi rengekî efwî tê ne bi rengekî Yanî wilo bêhemdî ya nizam çi ya sutfak e. Ne wa ye ebeden. Ev heye hesîla textîtekê û cudayî e. Baş. Dawîn pirsyar, rewş berev çi qonaxekê ve diçe, çi li Rojavayê Kurdistanê çi li Herêma Kurdistanê madam pkk berdewam di van kiryarên xwe de yanî sînaryo wê çi bin? Bi kurtî ji kerema xwe. Walla baweriya min de yanî di rojê pêş ez dibêjim hinekî wê mexatir tê de hebin. Xasan ev gefê Erdogan dixwe bêtir ev êrîşa gana em bendenê kalayê bibin nebê û îhtîmalatê xurt jî gibibin û ji me tê xwestin bi rastî em wek em wek encûmen wek ehzabê Wehdel Weteniyê navê dikin PYD'ê re em li hîwara xwe vegerin. Em li raiyê xwe vegerin, em ji wan re bêjin em dem hatî demek bi rastî demek aroz bi nisbetî miletê me, nisbetî doza me, bi nisbet qediya me yanî heger îştiyahek nuh çê bibe yanî ew ê ew ê netaic gelekî selbî bin wek çawa serê Kehniyê ana, çawa Girê Spî, çawa Efrîn çilo îtîhakat dibin, çilo zehmetiyê dibînin wê zehmetînî nuh jî bi ser miletê me dibên. Ez dibêjim tedaruk bibe bi şiklekî bi xurtî em li hev du bipirsin, em dev ji va kiryarê xelat û şaş berdin, em bên em li mesela xwe em li hev du bipirsin û em karibin karekî bi hev re muşterek bikin û di bin riayeta herîfê xwe, dostê xwe em karibin rojê pêş miletê xwe biparêzin ji me xatira.